Li her cihekê bin dem baş, demê pêşkêşkirina bultena demjimêr şeş û destpêkê de jî ser nûçe. Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê got ku bilindkirina alaya Kurdistanê li Davos cihê dilxweşî û şanaziyê ye bo hemû gelê Kurd li cîhanê. Mazlûm Ebdê Fermandarê Qesede dibêje proseyeke nû ji bo çareserkirina kêşeyan navbera aliyên Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye. Pêleke derbiderên Idlibê gihişte navçeyên bin kontrola Qesede de. James Jeffrey û Yekîtiya Ewropa sepandina sizayan bi ser Sûriyê de gotûbêj kirin. Dubare silav. Serokê Herêma Kurdistanê di kongreyekê ya rojnamevanî de ji Davos ragihand ku danîna ala Kurdistanê di civîna li gel Donald Trump de cihê dilxweşî û şanaziyê ye bo hemû Kurdan. خۆی من پێم وایە سەرۆکی ئەمریکا و وڵاتی ئەمریکا پێگەی هەرێمی کوردستان دەزانن دەزانن هەرێمی کوردستان قەوارەیەکی دەستوریە لە ناو عێراقدا و بە تەئکید بۆ هەر کوردێک دانانی عەلەمی کوردستان شتێکە کە جێی خۆشحاڵیە بۆ هەموو لایەک ئەم ئەم بەڵام لەگەڵ ئەوەشدا با ئێمە ئەوەش بزانین ئەمە مەسەلەیەکی بە پێی دەستوری عێراق ڕێپێدراوە. و بەڵام ئەمڕۆ کە لەگەڵ سەرۆکی ئەمریکا دانرا ئەم لەم سەفەرەدا من پێم وا جێی خۆشحاڵیە بۆ هەموو کوردێک لە هەر شوێنێک بی و پەیامەکەش تەنها بۆ کوردی عێراق نەبووە بە تەسەوری من بۆ هەموو کوردێک بووە کە خۆشحاڵ بن بەوەی کە ئەم ئەمە کراوە ئەمە ئەم ئەم ڕێزلێنانە ڕێزلێنان نییە بۆ بۆ شخصێک ئەمە ڕێزلێنانە بۆ خەباتی ملەتێک بۆ قوربانیدانی ملەتێک بۆ خوێنی شەهیدانی ملەتێک کە لە تاریخدا ماندوو بوون خەباتیان کردووە زەحمەتیان کێشاوە، من پێم وایە ئەو عەلەمە ڕەنگدانەوەی ئەو هەموو تاریخەیە هی مللەتی ئێمە کە ئەمڕۆ دانرانەوە بۆ شەخسێک نەبووە، ئەوە بۆ هەموو مللەتی کوردە و من پیرۆزبایی لە هەموو گەلی کوردستان دەکەم بۆ ئەوە و هەر کوردێک لە هەر شوێنێک. وەزیرê Derveyê Siûdiye dibêje Amerîka xwe ji Rojhilata Navîn venakişîne. Di Korbenda Aboriya Cîhanî ya Davos de Adil El Cubêr Wezîrê Karûbarên Derveyê Siûdiyê derbarê pêşhateyên dawî li Rojhilata Navîn axivî û got ku dema Serokê Amerîka Donald Trump biryara vekişana hêzên xwe ji Sûriyê da di heman demê de piştevaniya asmanî da Kurdan û beşek ji hêzên xwe ji bo parastina bîrên petrolê hişt. Da ku rejêma Esed wan bîrên petrolê kontrol neke û ev yek amajeya wê yekê ye ku Amerîka hebûna xwe li Rojhilata Navîn bihêztir dike û ji deverê venakişê. Berpirsiyarê Hêzên Sûriyeya Demokratîk dibêje ku beriya hatina Amerîka bo navçeyê peywendiyê wan li gel Tirkiye hebûn. Di hevdîtinekê de li gel El Monitor ya Amerîkî Mezlûm Ebdê ragihand ku navbênkariya Rûsya ji bo dirustbûna nêzîkbûnê navbera Tirkiya û rejêma Esed de wê ne serkeftî bê. Her wiha Ebdê got ku Amerîka bû sedema têkçûna peywendiyên me li gel Tirkiye, ji ber beriya hatina Amerîka peywendiyên PYD û HSD li gel Tirkiye hebûn. Mazlûm Ebdê Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk, HSD, dibêje ku proseyeke nû ji bo çareserkirina kêşeyan navbera aliyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk, HSD, dibêje ku Yekîtiya Netewiya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê gelek girîng e û bi taybetî di dema niha de. Di vê derbarê de wî li gel Serokê Herêma Kurdistanê gotûbêjî kirine. Mezlûm Kobanê di hevdîtinekê de li gel El Monitor ya Amerîkî ragihand ku proseyeke nû ji bo çareserkirina cudahiyên navbera hêzên Rojavayê Kurdistanê de dest pê kiriye û ragihand jî ku divê nûnerên tevaya partiyên siyasî yên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê di nava HSD de hebin û navê PYD bi tenexwa nûneratiya Kurdan bike di danûstandinên li gel Dîmeşq de. Mazlûm Ebdê got jî ku li ser vê babetê wan li gel tevaya partiyan Rojavayê Kurdistanê civîn encam dane, di nav wa de jî Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û got ku tevaya partiyan amade ne û tu kes jî ev çand red nekiriye. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk got jî. Ku Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyeyê daxwaza hindek rêkarên taybet ji bo durustkirina baweriyê kiriye û wan jî ew bawerî durust kiriye. Mezlûm Ebdê eşkere jî kir ku Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyeyê daxwaz kiriye ku bi azadane karê xwe li Rojavayê Kurdistanê encam bidin û niha ew karin karên xwe bi azadane encam bidin. Her wiha Encûmena Niştîmaniya Kurd daxwaz kiriye ku tevaya zîndaniyan azad bikin û qeseda tevaya zîndaniyan jî serbest berdane. Bi tenê ew babet maye ku peywendiya wê bi kesên bê ser û şûyên ve heye. Ev çend jî ne tiştekî nû e û ji dema ku Rêveberiya Xweser û Hesede hatine damezrandin, kesek bê ser û şûyên nebûye û ev jî destkefteke mezin e. Mezlûm Ebdê got jî dema ku Rêveberiya Xweser û Hesede hatine damezrandin, bi tenê yek endamê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê bê ser û şûyên bûye û Hesede ew kes jî dîtiye û niha jî lêkolînê encam didin. Mezlûm Ebdê amaje bi wê çendê da ku di dema borî de sê rêkeftin li gel Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê hatine îmzekirin. Ew rêkeftin jî ku Hewlêr yek û Hewlêr du û Duhok bûn, bi navbênkariya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bûn, lê tu rêkeftin ji wan nehatine bicîkirin. Mezlûm Ebdê got jî ku ev rêkeftin li gel Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê hatine kirin berî ku HSD were damezrandin. Lewma cîbicînekirina wan rêkeftinan tu astengiyan li pêşiya rêkeftineke nû durist nake. Fermandarê Giştî Hêzên HSD got jî ku Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji grûpên cuda pêk tê û got jî ku ew ên ji derve ne û bi taybetî li Tirkiye li dijî rêkkeftineke nû ne li gel HSD. Mezlûm Ebdê di dawiya gotinê xwe de ji bo El Monitor got ku derbarê nêzîkbûna aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê wî li gel Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê gotûbêjî kirine. Nêçîrvan Barzanî razî bûye ku alîkariyê pêşkêş bike. Her wiha da xuyakirin jî ku Serok Barzanî hende gotinên erênî di vê derbarê de kirine. Mezlûm Ebdê eşkere jî kir ku di demeke nêzîk de konferansek derbarê Yekîtiya Aliyên Rojavayê Kurdistanê wê were li dar xistin. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê hejmarek welatiyên Kurd ji aliyê grûpên çekdar ve hatine revandin. Ji dereke xwecihî ji nava Efrînê ji erkê re ragihand ku doh Pêncşemê li li gundê Maratayê ser bi Efrînê ve 10 welatiyên sivîl ku jinek jî di nav wan de heye ji aliyê grûpên çekdar ve hatine revandin û tenha jî çarenivîsa wan kesan ne diyar e. Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser daxuyaniyan ku hevdîtine Mezlûm Ebdê bi El Monitor ya Amerîkî re, ez ê berê xwe bidime cem birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya. Birêz Fuad dem baş. Ev hevdîtine Mezlûm Ebdê di dema niha de beriya hemû tiştekî çiwate jê re tê, dema ku dibêje proseyeke nû ji bo nehiştina kêşeyan navbera aliyên Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye û di heman demê de jî dibêje ku pêwîst e nûnerên tevaya partiyên Rojavayê Kurdistanê di nava HSD de hebin û hemû jî razî ne, di nav wan de jî ENKS. Silav û rêz bo temaşvanê we. Gelek spas. Bi rastî yanî em bêjin danûstendin çê bûyî yanî û û civatek di vî warî de baş em me lêkolîn kir yanî lê hîna ew civatê ge em lêkolînê bikin bi çi rengê em ê bigihên hevdu ew civat hîna çênebûne. Civatê çê bûn giş di warê ge em karibin kelema li pêşiya rûniştineke cedî li ser lihevhatineke ge sibê dîsa weke Duhok û Hewlêr li me neyê, divê berdewam be. Ji ber ev civat hîna çê nebûne. Lê civatê din çê bûn wek wî got yanî di meselê girtiya de, di meselê Ge ene kesê karê xwe. Birêz Fuad ez ê me ez ê me ser wê mijarê bes dixwazim yek bi yek pê pê de werime xwarê gotinê ne birêz Mezlûm Ebdê dibêje ku ene kesa razî ye nûnerê wê di nava Hesedê de hebe ku di wê şandê de bê li gel rijêma Hesed gotûbêjiyan bikê. Na, ev gotin ev gotin bi carekê tune ye û û me mesela guftûgo bi rejîma Esed re me darûstendin nekiriye bi wan re ser vî warî û berî în yekê dibên belkî hevalê me Muhsin Tahir di Rûdaw de ser vêya mijar ser vêya bû bi zelalî got, got hîna ene kesê. Tu biryar nestendiyê ge em danûstendinê bikin bi rejîmê re û heqîqeten heta anha ene kesê biryarek wilo nestendiyê. Fe ev gotin ne di ciyê xwe de yê Baş e, mixabin yanî baş e birêz kesek Fuad. ji qiyada ene kesê ev gotin negotî. Baş e, herwiha dibêje ku ene kesê daxwaz kiribû Ke bi azadane kar di Rojavayê Kurdistanê de bikin, karê siyasî û ofîsên wan werine vekirin, bi jiyana kesa niha azad e û karê karê xwe bike û bi karê siyasî û çalakiyên xwe encam bide. Di heman demê de jî dibêje daxwaza serbestberdana girtiyan kiribû, dibêje me girtiyê wan jî serbest berdane. Belê, di warê kar de û em serbest kar bikin, îro ew kelem hilanîne û em serbest kar dikin. Ev tiştekî pozîtîv e û û û çêbûyî yanî ene kesê civatê xwe dike bi rengekî lîgal wek dibê eşkere û ti problem ew nayên pêşiya me heya di warê ragihandinê jî de. Lê di warê girtiya de em û wan em ne qane in bi biriya daxuyaniya ge derxistin û ene kesê daxuyaniyek derxist in wela vaya di yek tenê piştî hese mesede çêbûye û piştî qesed çêbûye ne ma berî wê kî bûn yanî ma ne berî wê YPK bû û esayîş bû û dîsa mezlûm qaidekî YPK bû. Evana giş çêbûne bersêvê gidane ji bo van girtiya têr nekir. Yanî ev kesanê wenda bûne. Baş e em bêjin hatin kuştin, ka li ku veşartin, ka termê wan, kanî we çi ji ehlê wan re kir, hûn çûn cem wan ya na, we tu lêborîn kir ya na. Yanî pirsgirêk hîna mane. Birêz Fuad, dîsa dîsa tekez dike Mezlûm Ebdê dibêje, Bi tenê yek kes yê ser bi Encumena Niştimaniya Kurdî ve li cem me ye û ew jî hatiye dîtin û niha lêkolîn lê dikin. Ew êdî hemû berî ku PYD, Rêveberiya PYD û HSD were damezrandin bêserûşûên bûne. Wateya gotina wî ku ew di ber de ne berpirsyar in. Enekese di vir de daxwazê ji kî dike me de? Em bi vê gotinê ne qaneh in. Ew di ber pirsiyar in. YPK û PYD di ber di pirsiyar in. Evaya gotineke ciyê xwe nagire. Em zanin qesede kengî çêbû yanî. Rast e Fuad Brahîm 2017 de bes heta anha ji me re negotine Fuad Brahîm li cem me ye. Ew jî bi xwe wenda ye. Udwê Emanê bû ê Encûmena Niştimanî Kurdî. Lê ê din hatin girtin kê girtin? YPK girtin. Ma Mezlûm Ebdê ne qaidekî di YPK de bû. Dîsa ew in. Divê ev lêkolîn berdewam bibe û bersêvnî cedî bidime. Ma em nikarin wele Mezlûm Ebdê dixwaze bêje ji hûnê dan û stendinê me bikin ji 2015 de wexta ge qesede çêbû. Ev gotin ciyê xwe nagire. Em ê vegerin 2012, 2013, 2014 ev YPK hebû û esayîş hebû ev kesana girtine û îro Nav hat guhertin yanî YPK mezin kirin hinekî ereb jî xistin nav got navê wan bû Qesed yanî ew kirin Meclis Sûriye Dîmoqratiye lê lê nefsa wan bûn eyna van şexsan e eyna van van biryaran e eyna vê sîstemê bû fe ev divê bi zelalî Xwe bibînin berpirsiyar. Walla em di ber wê qonaxê ne berpirsiyar in. Ê çû çû û û xelas divê em ji bîr bikin. Na baş e xeyo çû me fehm kir yanî hatin kuştin. Be ji me re zelal bikin. Ka li ku ne? Termê wan li ku ye? Herin cem ehlê wan em, em konê teziya wan çêkin. Exî hatin kuştin vana şehîd çûn. Yanî divê evaya hinekî bi hacetê bêtir zelal bibe. Nikare Kak Mezlûm xwe bide alîkî di vî warî de bê wela ji min qala wê demê nekin. Na ew dem divê bê lêkolîn ser bibe. Baş e enekesê enekesê roj der ser diyarkirina çarenivîsa girtiyên li cem PYD û QSD'ê û ew jî xwe ji berpirsyaretiyê dibêjin em ne berpirsyar in berde. Di vir de tê we wateyê ku bi tu awayekî nêzîkbûn çênabe ev nêzîkbûna ku tê behskirin ENKS tenazulê nake û PYD jî yanê QSD jî xwe jê bi berpirsyar derdixî. Na, ew ê dan û stendin di baweriya min de çê bive yanî. Em ê têkevin lêkolînê bi rengekî cedî ser warê siyasî, ser warê leşkerî, pêşmergê me ew ê li heya kengî li derve bin, li çola bin, divê bersêva vana bê. Ser warê îdarî, ev îdare gelek rexnê me li ser hene û gelek tişt divê bê guhertin. Evana wê lêkolîn ser bivê lê ne mana ma ta em ê dev ji wanê din berdin yanî em ê berdewam bikin di wê dozê de divê çareser bibe lê em ê xwe nedin alî jî em ê bê wek dixwazin bêjin welayî a ji bo vî va wilo bû îja ene kesê xwe dide alî. Na em ê xwe nedin alî em ê cedîyen danûstendê bikin ji bo yekîtiyeke cedî çêbibe ki sibê xerabûnek pê çênebe û em bi zelalî ji wan re dibêjin gelek pirsgirêk hene divê Mezlûm bersêvê bide. Em nikarin bi zelalî bi pkk re peymana çêkin. Divê vaya bersêv bide. Ez divê xuya bike ke ez nema pkk me. Yanî heta anha PYD şaxek ji pkk. Em nikarin bi tenzîmek biryara wê ne li cem me yî, nûnerê wê li cem me ne. Em dan û stendinê bi nûnerê rejîmek rêxistinek din re dikin. Ev divê bimî xwediyê biryara xwe kar di ber vê yad bibe. Kengî ev mesailana em ê bi hevdûr guftûgo bikin divê zelal bikin ji me re. Baş e birêz Fuad dema ku tu dibêje divê be qet ji te diyar bike û bibe biryar bi destek bi xwe biryara xwe bide û nikarîbû çarenivîsa neh kesa ya deh kesa diyar bike û xwe jê berpirsiyar kir. Di vir de bêjin rastiya gotara Mezlûm Ebdê ji bo nêzîkbûnê çi wateyek jê re heye? Gelo rast e di gotara xwe de yan jî babeteke berdewam ji bo ragihandinê tê gotin ji bo mijûlkirina xelkê ye? Bine ez nikarim bêjim ji bo bes ragihandinê yê. Yanî warek çêbû bes bi mêranî nekirin. Gerek gotibana em şaş çûn me bi tena xwe kir bû netîca wê me bi tena xwe kir Efrîn tê ve çû, Girê Spî çû, Serê Kaniyê çû, em lêborînê ji miletê xwe dixwazin. Gerek bi zelalî ve ya gotiba em îca ketin qonaxek din. Ev li canibekî heta niha negotine. A du da, yanî ez dibêjim netîca van tiştê gihat kirin, ev kêmasî, ev xisareta mezin gihat danîn Efrîn û Girê Spî û Serê Kaniyê, lê vegerek ji xwe re çêkirine, di hundirê xwe de çêkirine. Xwezî milet ribêjin bê em şaş çûn bi zelalî. Ya du da, Yanî Amerîka ketiye li ser xetê yê. Îqlîm Kurdistan li ser xetê yê. We dît Serok Nêçîrvan Barzanî bi zelalî got ku em hevdû dibînin û ji bo yekrêziya Kurda di hundirê Sûrî de berî deh riya ENKSê Jeffrey dît li Stenbolê got divê hûn nêzîkî hevdû bibin, pêwist e û got em ji wan re dibêjin û em dextê dikin divê hûn û ene kesê nêzîkî hevdû bibin. Fe ew li dorê derin û tên. Ew ê bêje ka em ê kongirekî çêkin bera hemî partiyê Kurd bin. Problem ne di nabêna ene kesê ne nabêna Qesedê û partiyê din de yî. Partiyê din amade ne ne ji anha de yanî û bêtir nêzîkî wan in di nerînê xwe de. Problem di nabêna ene kesê û Qesed de yî. Divê bi zelalî bêjin divê em û ene kesê li hev dû bên. Heta em û wan li hev dû neyên ew ê tu kongirê çênebin û lihevhatin jî divê di hemî mijara de be ne bes di mijarekî tenê de be. Divê xwe baş qane bikin ketin qonaxek din, qonaxa piştî ev rewşa ge çêbû tê ve çû rewşa wan, siyaseta wan feşilî û em ji niv dikaribin bi tiştekî nû ava bikin ji bo parastina miletê xwe û vegera wî li herêmê. Baş e birêz Fuad. Berdewam ENKSê dema ku tu behsa proje û rêkeftinan dike, divegerê dibêje sê rêkeftin navbera me û TEVDEMê de hene, Hewlêr yek, Hewlêr do, Duhok. Di vir de di gotina xwe de ji bo El Monitor Mezlûm Ebdê dibêje, Rast e, amaje bi wan rêkeftinan dike ku navbera wan de çêbûye, dibêje lê ew rêkeftin berî ku qesede were damezrandin çêbûne. Ew rêkeftin jî Ti rêgiriyê ango astengiyan ji bo rêkeftineke nû navbera ENKS û QSD'ê de durist nake. Nayê wateyê ku her sê rêkeftinên hatine kirin bi hatine binpêkirin an ji bîr kirin ku wan jev bêxê. Na, ew ê ew nerîna wî yanî wilo dibîne, ez dibînim nerînek şaş e. Ya du da me negotiye ew her sê rêkeftin ew ê wek bêmuqedes in nabe bê guhertin. Na dem derbas bûyî yanî ji rêkeftina dawî de. Şeş salê wê çêbûye, taliya 2014 bû, pênc salê wê zêde çêbûye. Yanî ew rêkeftin bingehê danûstendinê yî me gotiye. Me negotiye em ê vegerin eyna wan rêkeftina. Gelek tişt ew ê nû têkevênê, gelek tişt ew ê jê bê hilanîn, lê ew rêkeftin ew ê bingeh bige em li ser ava bikin. Ev proja ENKS'ê yî. Baş e. Ew ne bi vî warî re ka proja wan çi ye? Proja wan î ji bo ku em Kurda bikin yek çi ye? Heta anha tiştek li cem wan tune ye. Nivîsandî tiştek nedane me. Tiştê gotinê ragihandinê ne û zêde tune gotinê wek dibê devkî me ji hev dûr gotiye. Ê me em dibêjin proja rêkeftin sê heb çêbûne em ê deynin ber xwe û em ê li ser ava bikin. Tiştê ku derbas bûyî dem tê re em ê jê hilînin û tiştê ku dem îro dixwaze ku em Zêde bikin li ser em ê zêde bikin. Bera ew proja xwe daxin bê wana çûn û ê me ev meşrû'ê me ye ge em Kurda bikin yek ew tune ye heya anha. Ê gi wilo bê jî divê şûna wê dagire. Ka çil cem wan heye heya niha ji me re neqediman. Em bende wan in divê proja xwe zelal bikin. Di me re karibe li ser wê projê guftûgo bike. Birêz Fuad, Enekese dibêje ez xwedan projeya neteweyî kurdî me, qsd û pyd, xwedan projeya wan Ummet Demokratîye ye. Di rastiyê de li ser erdê eger te berawirdekê bike, muqarinekê bike, di projeyên berûvaj jî hebin, sedî sed. Behsa nêzîkbûnê tê kirin navbera ENKS û PYD û QSD de. Xwedan projeya neteweyî û xwedan projeya demokratiya gelan. Wê li ser çi projeyê rêk kevin heta ku nêzîk bûn çê bê ku projeyê wan li ser erdê berûvaj jî hebin. Eynen ji bo van gotinê te em dibêjin divê bingeh Duhok yek bû, Hewlêr yek bû û Dudo û Duhok yek. Bi taybet a Hewlêr yek û Duhok. Yanî a Hewlêr Dudo ji bo rewşa guftûgo bû, mufawedata bû. Ev tê de pirsgirêka kurdî tê de zelal dibe û wan qebûl kirî, wan imze kiriye û belkî ew ji vî warî jî naxwazin nêzîkî wê ya bibin. Wek te got, em xwedî meşrûekî kurdî ne, nerîna me çi şaş be, çi rast be, ev nerîna me ye. Heqê wan e danûstendinê bi nerîna me re bikin di proja kurdî de. A din, wexta ke tê dibe em ê kurda bikin yek. Wexta dibê em Kurda bikin yek. Ew ê di bin siya Ummet Dîmuqratiyê de me bikin yek û li ew ê di bin siya proja Kurdî me bikin yek. Em tu carî nefikirîne gi doza wan ji me re em ê Kurda bikin yek ji bo Ummet Dîmuqratî ye. Em dewmen dibêjin ev tefkîra wexta Gulo dibêjin divê ew lê vegerekê ji xwe re çêkin ew tê ve çû. Û mesela Ummet Dîmuqratî ye nepoxek mezin bû debûsekî hat teqandin her berxek divê çû ber maka xwe Kurd Kurd in, Ereb Ereb in îla axirî ev meşrû'ê dibêjin tu ciyê xwe nabîne ne li herêmê û ne Rojhilata Navîn. Bera dev ji van tiştana berdin bêtir ev haya em zanîn ji bo çi hat û çawa çêbû zirûfê wê çi ne yanî em naxwazin têkevin wan mijara. Anha em raz em bêjin nebêjin PYD û hêza pêvê YPK Kurd in. Lê proja wan ne a Kurdî ye. Çîrok di vir de ye. Divê ew vegerin proje Kurdî ava bikin û li ser wê jî divê ew û ENKS'ê bigihên hevdu. Wexta ge ew bêjin wellahî em dev ji me dîmuqratîye bernadin û ev tiştê dibê hûn dibêjin tiştê qewmî ne û dem têr derbas bûyî wek ge berê digotin ji xwe wek te got tu carî jî em nagihên hevdu. Em wexta ge danûstendinê dikin em dixwazin ser proja kurdî em bigihên hevdu. Xeyrî vêya li cem me tuneyî bera xwe neteebînin hege ew wê difikirin ge ew ê bên me qane bikin bi umme dîmuqratîye ev xewnek e û me baş lêkolîn li ser kiriye. Baş e birêz Fuad, tê gotin jî di nava xelkê de welatiyên Kurd yên Rojavaya Kurdistanê dibêjin ENKS û PYD wê li ser dabeşkirina kursiyan rêk kevin. Rêkeftina wan bi tenê em bêjin ku dijî yekin yan li hev nakin bi tenê kursî ne, tiştekî dî nîne eger li hev nêzîk jî bibin. Ev gotinek pûç e. Ê dibêjî jî heqîqeten hurmeta me ji wan re yanî zulmekê dikin li ENKS'ê. ENKS'ê ji roja ava bû di 26 ê meha yazda de. Xwedî proje Kurdî ava bû û dan û stendin bi rêkberiya Sûrî re kir ser proja Kurdî û peymana me bi Îtîlafê re zelal e gi rewşa Kurdî tê de û di Riyad de wilo yanî ev bi rastî bêûjdaniyekê bi heqê ene kesê dikin. Heger li cem PYD Proja Kurdî tune û û dixwazin di vî warî de bê her du wek hev du ne, her du jî bê proje ne û bes li ciyê xwe digirin, evaya bêûjdaniyeke di heqê ene kesê de. Ene kesê li ciyê kursiya xwe negeriyaye, ene kesê li cîkê rast e. Do James Jeffrey dibêje, hûn li cîkê rast kar dikin. Hûn bi rikberiya Sûrî re ne, hûn xwedî projek Kurdî ne, hûn xwedî projek Sûrî ne û Ev gotin ya James Jeffrey ye? E, hûn li ciyê rast in. Em nahêlin ew ew em ne razî ne, gi berê xwe ew didin rejîmê. Rejîm em ê qebûl nekin gi danûstendinê bi vî rengî bikin yanî. Ev bi zelalî yanî. Divê rejîm çû, divê rejîmek nû bê avakirin. Guhertinek di hundirê rejîmê de çêbibe heya danûstendin pê bibe. Fe ene kesê di ciyê rast de yê yanî. We bi talî ew dibê hinekî lê vegerê çêkin. Baş e, divê ji ber vê yekê em bên heger bingeh ne Hewlêr be û ne Duhok be ka proja we? Mezlûm Ebdê wê proja ew ê tişkî nû çêk. Em wana me avêt. Kanî proja te yê kurdî çi yê ê me em li ser wana hîna em karê xwe dikin. Em hîna di wê baweriyê de ne. Em nabînin ene kesê yanî di di proja kurdî de kêmayî xistiyê yê. Lê bi taybet ew ê kêmanînê hebin. Lê em dibînin a herî baş nerîna ene kesê di warê Baş e birêz birêz Fuad pirsa herî girîng di vir de. Di warê Kurdistanî de. Birêz Fuad pirsa herî girîng di vir de. Ew proje ya ku pêwîst e ya ku ENKSê û QSDê wê li ser li hev bikin wê çi core projeyek bê heta ku herdu alî tenazula bikin ku li ser projeyeke hevbeş rêk bikevin. Birayê delal, ê me tiştek li cem me tune ye heya em tenazul bikin. Pişta me dan dîwêr, tiştek tune ye. Hemî siyaset li me çî kirin. Me katib girtin, me katibê me şewitandin, musadere kirin, 149 qiyadiyê ENKSê hatin girtin. Tiştek tune ye ge em tê de tenazul bikin. Mayî pirsgirêka kurdî ye. Hek ji me bixwazin em tenazul ji pirsgirêka kurdî bikin, nîzam 60 salî kir û nekir me tenazul nekir. Ev xewneke gem te maxtak me me tenazul kir ji pirsgirêka kurdî û ji proja kurdî ji bo çi em hene? Bera em tune bin wek wan bera em fi'len umme dîmoqratiyê bin ya em her tev komunîsta bibin ya em tev partiya ereb bibin. Baş e. Em nikarin tenazulê bikin di meşrû'ê kurdî de. Veya gerek xweşik zanibin yanî. Baş e birêz Fuad weke te da xuyakirin ku tenaqudek di vê hevdîtina Mezlûm Ebdê bi monîtora Amerîkî re heye. Eger ew tenaqud dema ku dibêje nûnerê ENKSê wê ENKSê razî ye nûnerê wê di nava Qesedê de hebe ji bo şanda danûstandinê li gel rejêma Esed û girtiyên wan li cem me nînin berî ku Îdare PYD û QSD werê damezrandin hatine bêserûşwênkirin, xwe dûr kir ji berpirsyaretiyê. Di vir de gayet ango mebesta Mezlûm Ebdê ji vê gutarê di dema niha de, di vê demê hestiyar de ku bi awayekî çaverêkirî ango bi awayekî gur xelkê Rojavayê Kurdistanê çavê wê li yekbûna aliyên Kurdî ye. Ji ber çi ev daxuyaniya bi vî rengî belav kir û weke tê xuyakirin ku tometan arasteyî ENKS'ê dike. Bi rastî veya namakê ji mer dişînê yanî namak vekirî zelal dibê dema bûrî ji bîr bikin. Peymanê çêbûn ji bîr bikin. Girtiya ji bîr bikin û em ji niv de werin em li hevdû rûnên. Vêya dibêje. Û ev jî zehmet e li ser me em dev ji van tiştana berdin yanî. Ev gerek wî di di ragihandinê de negotaya ye yanî. Ev name bera bi devkî ji me re şandiba, bi rûniştinekê me hevdû dîtiba me re gotiba ya. Çire wê rabi di ragihandinê dûlo bêje. Û bera bêje kîja qiyadiyê ene kesê gi jêr gotiyê me jî tev me sedê bikin û em herin bi rejîmê re. Heya niha Min nebihîstî gi yek ji hevalê ene kesê ev gotin gotiyê yanî ev jî ne di ciyê xwe de yê. Baş e ew nama ku ji we re şiyandê birêz Fuad. Tê wê wateyê ku em bêjin mewqifê we lawaz bûye yê HSD ji ber ku Amerîka weke te da xuyakirin James Jeffrey tekezî li ser wê şendê kiriye ku ENKS di rêya rast de ye li gel opozisyona Sûriyê û projeya we ya neteweyî heye. Belê yanî bi rastî di vê mijarê de yanî Amerîka gunekariyek gelekî mezin kir. Yanî ev guhertina mewqifê Amerîkî ge îro hatiyê ji mer dibêje û ji Qesedê re dibêje û divê hûn li hevdû bikin û nerin cem rejîmê û ez ê piştgêriya we bikim û divê rejîmek nuh bê çîkirin. Ev gotin gerek berî Tirbe Girê Sipî û Serê Kaniyê baya. Piştî Girê Sipî û Serê Kaniyê tiştnî din li ser erdê çêbû. Yanî herêma kurdî îro ne destê Emerîka de yî mixabin. Tiştek destê Emerîka ser 30 kîlometr kurd di wî 30 kîlometr de ne. Kî ket şûnê? Tirkî ket şûnê, Rûsya ket şûnê, rejîm ket şûnê. Fe di vî warî de yanî baş e yanî rewşa Qesed gelkî zehmet e. Yanî ev herêma kurdî ne destê Amerîka de ye û dextekê dike divê ew ceya tune be. Ji ber vê yekê jî Amerîkî heya kîja dereceyê ew ê karibin wan biparêzin ji dexta Rûsî û rejîmê. Ev meselak bi rastî mere li ser disekine yanî. Amerîka dev ji pirsgirêka kurdî berda û dev ji kurda berda lê Piştî ew dexta li Amerîka çêbû, piştî Serêkaniyê û Girê Spî lêvegerek ji xwe re çêkirin. Lê piştî lêveger çêbû gelek tişt ji dest wê derketin. Herêma Kurdî ser 30 kîlometr îro Amerîka tê tune ille di quncikê Rimêlan de yê. Kî tê ket şûnê ji Kobaniya heya Dirbêsî, Amûd heya Dêrkê, Rûsya ketê û eskerê xwe anî. Gelo Amerîka karê anha ji Rûsya û ji Tirkar bêje vegere ev herêm ew ê destê Kurda de be û di bin nifûza min de be. Ew ê karibe vê ya bike ya na? Yanî rewşa kurdî tevî lawaz bû, ne a wan tenê lawaz bû. Bera em bi zelalî bêjin, ez wan nalûmînim yanî di vî warî de. Amerîka sebebê vê lawazbûnê bû. Lê em dibêjin wan gerek ev tiştana nehişta bê kirin. Yanî Efrîn karîbû kar nikiribana berî Efrînê Yekîtiya Kurda çêbûbaya ya berî Serê Kaniyê, berî Girê Sipî. Piştî ev herêm giş çû nuh dibê wellah em hacetê lê vegerekê ne. Yanî çîrok di vir de yî gelekî dereng ket yanî. Gerek Baş e, baş e birêz Fuad. Pirseke din her li gorî ku monîtor belav kiriye, Dibêje Mazlûm Ebdê, dibêje em di dema niha de amade ne li ger Tirkiye gotûbêjiyan bikin û peywendiyê jî bikin û herwiha gotiye jî ku ji ber Amerîka dema ku Amerîka hate navçeyê peywendiyê me bi ger li ger Tirkiye têk çûn ji ber beriya hatine Amerîkî peywendiyê wan bi Tirkiye re hebûn ew ce di çi astekî de bûn ew nehatiye eşkerekirin û nehatiye ragihandin. Ji ber çi ji we re asayî ye? Ku peywendî wan li ger welatî mîna Tirkiye hebin, dema ku ENKS berdewam ENKS bi wê çendê tometbar dikin dibêje li ger Tirkiye destê wan têkel e, fermanê xwe ji Tirkiye werdigirê. Ji ber çi ji we re helal e, ji we re heram e. Hurmeta me ji gotina wî re ev gotina wî ne di ciyê xwe de yî. Tu carî Emerîka Negotiye têkiliya ji Tirkî bibirin. Do yî Jeffrey divê divê têkiliyê we bi Tirkî re divê xweş bin. Berî du salan ji me re got divê têkiliyê we xweş bin. Berî sê salan ji me re got divê têkiliyê we bi Tirkî re xweş bin. Tirkî hevalbendekî me ye. Lê a gi veşirtî mezlûm negot. A gi heqîqeta wê 2013 pkk û û û û û Tirkiya li hevdû kir. Û di wê çaxê de orta heya 2015 orta wan û Tirkê hevdû didîtin û xoşboş bûn û derbas dibûn di deriyê Dirbêsiyê re beynema ême em bi qaçaxî me xwe li bamba diqeliband. Ya jî wan em di rêya xwe re dibirin yanî. Tê bîra min taliya 2013 emir ji me re derxist. Em di Dirbêsiyê re birin. Îlham Ehmed bû, Ebdilselam Ehmed bû. Têkeliya wan û Tirkî gelekî xweş bû. Mu'temeratê xwe li Diyarbekirê çêdikirin îla axirî. Bera bi zelalî gotiba, wexta gi pkk û Tirkî ji hev dû xeyidîn, têkiliyê wan hat birî. Tişkê Emerîka di vê meselê tune ye û anha jî pkk û Tirkî li hev dû bên ew ê elaqatê Tirkî wan re xweş bibin. Ji ber vê yekê em dibêjin me bes bi pkk v girêdin. Orta Tirkî û pkk xweş bibe wê elaqetê me xweş be. Orta Tirkî û pkk bibe dijminayî ew ê berê xwe bidin me û pêl mekin û miletê me yê penaber bibe. Heqîqeta wê ev bû, tu carî Emerîka ji kesî ji Kurdar negotiye bera têkiliyê we bi Tirkiyê re tune bin. Baş e birêz Fuad, tevî beqa pirsên ku têne kirin li gorî pêşhatên ser erdê ku çê dibin, danûstandin, hevkêşên siyasî yên navdewletî li ser astê navdewletî, herêmî, navxweyî, ev nêzîkbûn ya kurdî ku bûye pirsgirêkeke geleke aloz bi tu awayekî nayê vekirin ew pirsgirêk, ew uqde. Binherîna te heta kengî ango demek jê re heye ku bibe ew pirsgirêk çareser bibe û nêzîkbûneke kurdî çê bibe û kurdên Rojavayê Kurdistanê bi yek halwêstê nabêjim bi yek hemû bibine yek rêz, yek halwêst, yek mewqif berevaniyê di ber doza kurdî de bikin? Ez dibêjim pirsgirêka herî giring mişter got yek jê girêdan bi pkk re ye. Ya duda siyaseta wanî ne zelal. Siyaseteke weke bi sê sêçar cebeş bi destekê rajtinê ye. Du cebeş bi destekî nayê rajtin. Ana şerme dikin wela hûn li îtîlafê. Baş e tu li li Qahîreyê Tu kongirekî tê ji Mecmûa Qahîre re çêke, tê têkevêyê, di Qahîre de tê bê Heyet Tefawud Riyad, di Riyadê de re Serokê Heyet Tefawud ji Îtîlafê yê, Reîsê Lijna Destûrî ji Îtîlafê yê, tê bin bê pirsiya Îtîlafê de kar bike. Di hêla de de Tu li hêlekê li Qahîre yî û li hêlekê tu dibê ez ê herim Şamê. Tu deri mu'temerekî rikberiya Sûrî û ji hêla din jî tu deri mufawedata dikê. Ne bes mişkîle bi me re yî, mişkîle heta bi rikberiyê re yî. Yanî divê zelal bi mewqifê wan ya ya tu li vir î ya tu li vir î, ya tu ya li cem rejîmê û ev çi mufawedatê tu bi rikberiyê re dikê û tu dixwazî têkev heyet tefawud û têkev lijna destûrî û her Cinêv Li hember rejîmê rûnê wek terefekî muarid û ji hêla din tu baş qe derê hîwaratê xwe dikê. Ev tenaqudana divê xwe jê xelas kê. Berî gişî xwe ji pkk xelas kê ya du da siyaseta xwe rast bikê di warê Sûrî de. Tu bi rikberiyê re yî temam. Riya rikberiyê merûf e divê tu eleqatê xwe xweş bikê bi rikberiya Sûrî re û ew derî enekesê yê. Belkî min Vê qenatê we de belkî berî salekê du sala min got, min got ne hewcî her van derana bigerin, pirsgirêka wan li Qamişlo ye. Meclisê bibîne wê bihêle eleqatê wê bi rikberiyê re xweş bibe. Yanî tu carî rikberiyê tecawiza meclisê nake û destê xwe nade wan û ew jî nigekî wan gal Şamê yê nigekê wê derekî dibe. Yanî dibe ez hazir im bi Tirkê rûnêm. Baş yaxî Tirkî bi te rûnanê sedemek heye. Tirkî derbas bû kir zerîa git tu pkk yî. Tu çir li vêya napirsê. Çîrok di vir de yî divê mezlûm hinekî bi mêranî û vekirî van mesaila bike. Tu deri Qahîre çê Riyad Dîrar reîsê Mesedê yî li Qahîre yî bi muarede re guftûgo dike ge bivin beşek ji muareda Sûrî. Tu jî dibêjî wela em ê herin cem rejîmê. Ez nema fêhm dikim vê siyasetê çawa wê bê avakirin yanî. Pirsgirêk li cem wan e, tiştek li cem me tune. Ew xeta siya me deh carî got derewek mezin e. Dev jê berdin vê ya. Gelek spas ji bo birêz Fuad Elîko, endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya û til gel min bûyî. Gelek spas. Qasede girtiyên li bajarê Reqayê radestî rejîma Sûriyê kirin. Doh çekdarên Qasede li bajarokê Tebqayê ser bi parêzgeha Reqayê ve girtiyên zîndana Tebqayê radestî rejîma Sûriyê kirin. Li gorî jêderên xwecihî ku agirbestek navbera rejîmê û Qasedê de hatiye îmzekirin ku girtiyên piştî êrîşa çekdaran li ser Rojavayê Kurdistanê radestî rejîma Sûriyê bin û li gor dadgehkirina Li gorî dadgeha rejêmê werine dadgehkirin. 20 konên derbiderên kampên di bin kontrola Qasedê de têk çûn. Bi sedema ba û baranê 20 konên derbiderên Girê Spî û Serêkaniyê li her du kampên El Mehmûdlî û kampa El Hemrat li rojavayê bajarê Reqqayê têk çûn û Bêhtir ji 20 malbatan ziyanên madî bi wan gihiştin. Di nav her du kampan de. derdora 1500 derbiderî heye. Şandeyê Navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê û Wezîrê Derve yê Tirkiyê rewşa Sûriyê bi giştî û ya bajarê Idlibê bi taybetî gotûbêj kirin. Ji derên diplomasî Tirkiyê eşkere kirin ku di çarçoveya Korbenda Aboriya Cîhanî Davos li Swîsreyê Geir Pederson şandeyê Navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê li gel hevşanê xwe Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çawîşoglu dawîn pêşhatên rewşa Idlibê û çareseriya siyasî li Sûriyê gotûbêj kirin. Her li gorî heman ji deran dane xuyakirin ku ji bilî doseya Idlibê her du aliyan behsa Komîteya Destûra Sûriyê ya pêşerojê jî kirin. Çalakvanan ji gundewarê her du bajarên Idlib û Helebê ragihandin ku ji derengiya şeva borî û ta serê sibê îro êrîşan rejêma Esed û Rûsya li ser bajar û bajarokên gundewarê her du bajarên Idlib û Helebê nehatine rawestandin. Çalakvanên di nava her du gundewarên Idlib û Helebê de ragihandin ku tevî ragihandina agirbestê lê hîn jî rejîma Esed û Rûsyê di armanckirina bajar û bajarokên li gundewarê Idlibê û Helebê de berdewam in. Di encama wan operasyonên esmanî de rojane welatiyên sivîl dibine qurbanî. Heman çalakvanan dane diyarkirin ku ji derengiya şeva borî û ta serê sibeha îro û êrîşên rejîma Esed û Rûsyê li ser bajar û bajarokên her du gundewarên Idlib û Hemayê de nehatina rawestandin. Li gorî heman jêderê daye zanîn ku balafirên şer yên rejîm û Rûsyê her yek ji bajarokên Xantoman, Kefirnaha, Mansûra, devera Îkarda, derdora Fewca 46 û Girê Şwîhna bi dehên operasyonan bajarok kirine armanc. Di encamê de bi dehan kes navbera kuştî û birîndar ketine û serbarî rûdana ziyanên madî mezin li heman deverê. Jêderên xwecehî her wiha gotin, Hevdemê bombebarankirina gundewarê Helebê, rejîm û Rûsyê hejmarek bajar û bajarokên Idlibê bi taybetî Çiyayê Zawiyê, Seraqib, Xan Sibil, Me'eretun-Nu'man bi top û bermîlên teqîner armanc kirin. Di encamê de ziyanên madî û canî ketin. Derbarî pêla derbederiyê jî tîma hevrêzkarên bersivdanê eşkere kir, Ji ber berdewamiya êrîşên rejîm û Rûsyê li ser gundewarê Idlib û Helebê de bi dehê hezaran kes derbeder bûne. Lê li gorî amarên heman tîmê tanha derdora 12371 malbat wate 71257 sivîl dev ji malên xwe berdane û berê xwe dane deverên aram. Ev e zêdetirî heftiyekê ye rejîma Esed û hevalbendên wê dest bi operasyoneke esmanî tund li ser gundewarê Helebê kirine. Hevdemî ragihandina agirbestê li Idlibê ku rejîm tevî agirbestê hîn jî di binpêkirinên xwe de berdewam e û rojane komkujiyan li gundewarê Idlibê pêk tîne. Bi vê awayê em gihiştine dawiya bultenê berê bi dawî hatinê jî dubare ser nûçe. Xwe min pêm waya serokê Emrîka. Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê got ku bilindkirina alaya Kurdistanê li Davos cihê dilxweşî û şanaziyê ye bo hemû gelê Kurd li cîhanê. Mazlûm Ebdê Fermandarê Qesede dibêje proseyeke nû ji bo çareserkirina kêşeyan navbera aliyên Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye. Pêleke derbiderên Idlibê gihişte navçeyên bin kontrola Qesede de. James Jeffrey û Yekîtiya Ewropa sepandina sizayan bi ser Sûriyê de gotûbêj kirin. Her şad bin.